Ji Rojava ye. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me tehde li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serket. Rewşek li Rojavayê Kurdistanê heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîd man heye li pênaw parastinî xakê Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz, hazir bibin bi proje, hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengî Gelî Kurdistan li her şûnek bin, silav û rêz ji we re Hozan Efrînî careke din di xelkeke nû de yê bernamaya ji Rojavayê Ku di derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî de lêkolînên me, pirsyarên me li gel mîvanên me dibin. Vê carê jî mîvanên me wê ji du aliyên kurdî ên sereke li Rojavayê Kurdistanê ê mîvanê me bin. Em ê bi hev re diyaloga xwe pêş bixînin. Berî wê jî lê niha em dikarin bêjin 27 meha yekê roja duşemê ye. Ke Duhunî wekû pêncemîn salvegera serkeftina berxwedana Kobaniyê bû. Em wê serkeftenê wekû gelî Kurdistan, Radyo Dengî Gelî Kurdistan bi bîr tînin û silav dikin û şehîdên wê silav dikin, birîndarên wê em cansaxiyê dixwazin û ji bo hemû gelê Kurdistanê ku beşdar bûn Silav ji hemûyan re û YPG û YPJ û gerîla û pêşmerge jî ku xwedî rol bûn. Her wiha em ê bikaribin bi her du mîvanê xwe re li ser rewşa yekrêziya gelê Kurd, her wiha ew destkeftên ku niha li Rojavayê Kurdistanê bi xwînê şehîdên Kurd û Kurdistan ku bûne 11,000 şehîd ji bo wa destkeftina, Çawa em wan destkeftinan biparêzin? Çi gerek e em wan destkeftinan biparêzin? Ev destkeft dinya, cîhan, alem hemû pê de axifê. Dibêjin kesên ku wekû James Jeffery ke dibêje Kurdistan aram e hem li beşî Sûriyê hem li beşî Iraq. Yanî îro dinya, cîhan hemû hin her du beşên Kurdistanê Bi beşên girîng dizanin û nifûzên xwe tê de bi cih dikin û milmilaniyên xwe jî germ dikin. Ji ber wê yekê jî em ê îro em dixwazin bi aramî, bi xweşî her du aliyên kurdî ku li Rojavayê Kurdistanê mîvandariya birêz Silêman Ereb endamê Serkirdayetiya Partî Yekîtî Demokratîk PYD û nûnerê wê li Herêma Kurdistanê, her wiha Birêz Ebdilkerîm Mîranî endamê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye û nûnerê ENKS û serpereştiya nûneretiya ENKS li Herêma Kurdistanê, her du mîvan mîvanê me ne, em bi xêrhatina her duyokan dikin. Destpêkê spas. Destpêkê em dixwazin ji stûdyo dest pê bikin. Birêz Silêman hûn rewşa giştî çawa dixwînin û wek dibê ew destkeftik bû dihûnî li Kobanî yanî ke di dîroka me de yanî gelê Kurd de bûye ke bûye rêziya gelê Kurd serkeftinek bû. Gelo ev destkeft bi giştî li Rojavayê Kurdistanê hene û ew diyaloga ku heye hûn xwendina we jê re çi ye? Fermo. Destpêkê silav û rêz. Bêguman. Qonaxa ku Rojavayê Kurdistanê bi taybet tê re derbas dibe. Kurdistan bi giştî û mirov karê bêje Rojhilata Navîn bi giştî jî. Yanî qonaxekî guhertin û veguhertinê ye. Qonaxekî şer, alozî, fewda, kuştin, talankirin û koçberkirinê ye. Yanî bi giştî di Rojhilata Navîn de ev çend sal in rewşekî bi wî şeklî bi rê ve diçê. Gorî nerîna me sîraa hêzê navdewletî piştî qernê bîstan êdî qernê 21an edewatê wê ecindat û siyasetên navdewletî di di rengekî xwe yê nû de ye û bi şeklekî cuda niha bi rê ve diçe ye. Ji bo wê yanî krîz di navbera hêzên hegemonîkî navdewletî û di navbera dewletên netewperest de ye. Yanî mirov karê bêjê sîstema navdewletî krîzekî jiyan dike, aloziyekî jiyan dike, bêguman bandorê li derdorê dike, li gela dike, li çanda dike û her kes jî di nava vê krîzê de hewldanê xwe dike ku sûdê jê bigire û gorî berjewendiyê xwe, gorî siyasetê xwe, mesalihê xwe hez dike bi encam derkeve. Em jî wekî Kurd destpêka aloziya Sûriyê bi taybet wekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê di nava vê rewşa aloz de, di nava vê sîraa navdewletî de me jî hewl da ku wekî Kurdê Rojava wekî projeya me ji bo çareserkirina doza Kurd hem wekî projeya netewî ji bo çareserkirina kêşeyên Sûriyeyê em xwedî nerîn bûn û xwedî projeyek niha li ser erdê ne. Yanî bi girtina xeta siyemîn, bi girtina siyaseta demokratîk, bi hewldana avakirina waqeakî ku Kurd tê de karibin xwe bihêz bikin û bi wereqek û projeyekî bihêz herina ser tawlê mufawedata ku Kurd karibin bi wî şêweyî doza xwe çareser bikin, destûrî bikin û şer'î bikin. Yanî yê me em bawer nînin bi gotinên siyasî û bi sozên ku xelk didê û û bi çend gotinên ku atifî ne gorî nerîna me. Bi qasî ku ji destpêka krîzê de heta weke niha hemû hewldanê me ber bi hinek tiştên ê me em bi xwe wekî PYD taybet em tê de zelal in. Yanî em çi dibêjin? Em dibê pêwîst e li ser zemînê, li ser erdê Em pişta xwe bidine gelê xwe, em pişta xwe bidine civaka xwe, em waqayekî bihêz ava bikin, meselen em zimanê kurdî pêş bixin, em rêvebiriyekî kurda bihêz bikin, em hêzekî kurdî ava bikin, hêzekî leşkerî, asayîşa navxweyî, yanî hem em nav mala xwe ava bikin, hem em bi cîranê xwe re ava bikin ku karibin em di pêvajoya siyasî de û di mufawedata de karibin encam bigirin. Heger ew nakê nebe wê destê me li ser tawla mufawedata pir lawaz bûye. Ser wî esasî di nava çend salên derbasbûyî de hemû hewldanê xwe yê hêza xwe ya xweser me da pêş. Meselan me zimanê kurdî pêş xist, me rêvebiriya xweser ava kir, me asayîşa navxweyî ava kir, me YPG û YPJ Yanî qeza min gelê Kurd. Ez nabêjim wekî PYD, bi qasî ku ev destkeftî hemû partî û hêzên Kurdî ne, kes nikare bêje ev teniya ê yê min in. Yanî me biratiya bi Ereba re pêş xist, me xwe û Ereb û Siryan û ewna me xiste hêzekî ku em karibin bi vê hêzê herne mufawedata. Yanî em me xwe amade kir Em xwe amade dikin ji bo çareserkirina siyasî. Pêwîst e ku em bi vî şeklî em bimeşin. Li ser vî esasî me şerê DAIŞ'ê kir, me şerê komên tundrew kirin, Cebhet Nusra, Ehrar Şam û gelek komên çete yê ku bi hezaran xort û keçên me tê de şehîd ketin dema ku saha Sûriyeyê vekirî bû ji hêzekî wekî DAIŞ'ê re û xeyrî DAIŞ'ê re. Piştî ku ev hemû têkçûn Kurda karîbû ku li ser zemînê mesahetekî mezin bigirê û bi gelê dîtir re şirîkatiyekî rast bidê meşandin, me dît çawa hêzên herêmî taybet Tirkiye wekî hêzekî dagirker û dijmin ya Kurdan çawa êrîş kir û hewldanê têkbirina vê projeyê derxiste pêş ku êdî çeteyê wê êdî destekên wê nakê nema. Têrê kirin. Êdî ew bi xwe hat. Bi teyarê xwe, bi eskerê xwe hat ku vê projeya me têk bibe. Gorî nerîna me bi taybet li beramberî gelê Kurd e, yanî ji ber ku Kurd li wê herêmê hene, Kurd in, azad in, xwedî îrade ne li ser zemînê li ser zemînê esasên çareserkirina doza Kurd ava dikin, hem li beramberî projeyekî demokratîk e ku Dewleta Tirkiyê hez nake li ser sînorê wê nake dewletekî aram, demokratîk, pê re di navayê de gel bi hevdu re jiyan bikin, xeteriyekî mezin li ser xwe dibîne ji ber zihniyeta wê zihniyetekî şofînî ye yanî. Ser vî esasî yê me gorî ku niha jî em li waqe meyzênin, di encama êrîşên dewleta Tirkiyê de êrîşekî hovan hate ser Efrînê dagir kir. Hate ser Girê Spî û Serêkaniyê dagir kirin. Ê dagirkerek niha li ser erda me heye, guhertinekî demografî heye, kuştin, talankirin, girtin, rojane binpêkirên mirovî bi dehhezaran, bi sedhezaran penaber jî encam derketin. Ev waqia, ez dixwazim gotina xwe ji bo bibûre ez bi hevdu ve girê bidim. Li ser vî esasî yê me li ser zemînê destkeftiyên Kurd hene. Destkeftiyên siyasî wekî rêvebiriya xweser heye, destkeftiyên leşgerî wekî hêzên parastinê hene, pêwîst e ev destkeftî werine parastin. Ew çawa werine parastin di aliyê siyasî de pêwîst e werine em herine îtîfaqê. Bêguman ji bo Şamê jî dibe, ji bo hêzên navdewletî jî dibin. Yanî pêwîst e Ev destkeftiyên me piştî şerê DAIŞ'ê, piştî ku di dinyayê de Kurda karî bi xwe xwe rojevekî bihêz xwe bidê naskirin ku doza me û qediya me qediyekî rewa ye, li ser vî bingehî ême em dibêjin pêwîst e yekîtiya me çêbibe ku ev destkeftî werine parastin. Yê me timama ne rast e, her kesî xwîn daye, her kesî bedêl daye, her kesî tekoşîn kiriye kî bê bera bibe bîdûn îstisna. Ji bo wê Yê me gerek niha di vê qonaxê de li ser bingeha va nirxên netewî, li ser va berjewendiyên netewî pêwîst e em yekîtiya xwe Hûn hazir in yanî ji bo diyalogê, ji bo yekîtiya yek rêziya gelê Kurd hûn temam hazir in? Ew mijarekî dîtir ez karim taybet ji bo wê nake jî bêjim. Yanî mubadera birêz Fermandar Mezlûm Ebdê heye, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk ku derî li pêşiya Yekrêziyekî kurdî cidî û ji dil. Win wekû PYD, win wekû PYD amade ne bi hemû tiştî. Wekî PYD yê me sefhayekî spî tam zelal em jê re amade ne. Baş e, em ê niha dîsa vegerin bi we. Niha em ê herin Hewlêrê. Birêz Ebdilkerîm Îranî hûn li ser xetê ne me re ne. We godor jî kir. Niha aliyê PYD Amade ne bi hemû heta kaxezê spî jî ji bo ew proja ku birêz Mezlûm Ebdî pêşkêş kiriye ji bo yekrêziya gelê Kurd. Hûn xwendina we bi giştî çi ye û ji vê projeyê re hûn çi dibêjin? Fermo. Belê spas ji bo te, spas ji bo mêvanê te jî. Spas. Serkeftina Kobanê ez li hemî miletê Kurd pîroz dikim. Her wisa hemî şehîdan jî serexweşiyê li malbatên wan dikin. Hemî birîndar jî daxwaza saxî û silametî bi wan dikin. Gerek e ev nimûneyeke nîzik bû li ber çavê me. Yanî gerek e me ew ew xala giring û ew serkeftina giring ji dest xwe nedaya. Encamê wê serkeftinê Yekîtiya Kurda bû. Encamê wê serkeftinê Îtîfaqiya Duhokê bû. Yanî heger Îtîfaqiya Duhokê hingê nebûa navbeyna Kurda û Kurda dibe ku hingê Hulefa ew bi serpereştiya Emrîka û her wisa dostên me jî û birayên me jî nekarî wê piştevanî ji me bikin û ew serkeftina bi destê xelkê me û gelê me ve bê. Ev rastî bi dîrokî ye divê em îqrarê pê bikin. Ême wek Encûmenê Niştîmanê Kurdî tu cara em ji yekrêziyê nerevîne kekê Hozan. Yanî hemî gava em amade bûyne ji bo yekrêziya namaleya Kurdî. Çunku dêjeya dîrokê de nizanim ka ku zan dengê min li min Belê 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 belê. Deng tê. Dengê min li min vedigerê. Çima? Nizanim. Êna rast bikin, bila rast bikin. Dêjeya dîrokê de heger cana me hintek tiştî ji dest xwe dabin me zerar gihiştê wê me. Deng baş e, deng baş e na ko. Baş na baş e. Tamam. Baş. Wala hîn dubare dibe bes muşkile nîn. Ew jî sedemê serekî ew nekokiyê di nav me de çêbûyî, nav Kurde de çêbûyî. Yani dîroka dûr û dîroka nêzîk jî yani gem hesê bikin. Pêş sedsala û piştî sedsala û heta roja îro jî mixabin ew nekokî hîna berdewam in, hîna em gelek tiştê xwe ji dest didin. Sedemê wê nebûna yekrêziya Kurdan e rastî, mixabin yanî ev e xaleka reş e dîroka me de gerek e. Bes yek deqe em ê çê bikin, yek deqe em çê bikin ka çawa ye, yek deqe. Baş e hetanî ku beşê teknîkî li gel birêz Ebdulkerîm rê dikeve li ser deng, em ê li gel birêz Silêman Ereb berdewam bin. Mamoste Yanê ew rêkeftinên ku win dixwazin, win dibêjin li ser kaxiza spî bê. Gelo ew partî û aliyên ku hûn bi hev re di îdara zatî de, di xweseriya demokratîk de ew çawa dibêjin? Yanî ji bo yekîtiyê ez dixwazim bi zelalî bêjim. Yanî hêvîdar im mamoste Abdulkerîm jî dengê min bike. Yanî yekîtî di navbera PYD û ENKSê tenê de nîne. Yekîtî di navbera hemû hêzên Kurdî de ye. Bi dehan partiyên siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hene, şirîk in, xwediyê vê projeyê û va destkeftiyan e. Her wiha bandora hêzên siyasî yên Kurdistanî jî heye bêguman. Yanî Gorî nerîna me yekîtiyekî ne tenê ji bo navbera PYD û ENKS'ê ye yan jî em bêjin tenê ji bo Rojava ye. Yekîtiyekî ji bo hemû Kurdê Rojava ye û ji bo hemû Kurdistanê ye jî. Heger li ser nirxên netewî bê, li ser destkeftiyên netewî bê. Heger ême em bi vî şekilî nêzîk bibin, bêguman wê ne tenazulek bê ji terefekî ji bo terefê dî, wê ne îstislamek bê yan jî PYD teslîm bibe tenazul kiriye ji bo ENKS'ê yan jî em bêjin ENKS'ê tenazul kiriye ji bo ji bo PYD yan ji bo terefekî dîtir. Heger meselet yekîtî bê û meselet berjewendiyê Kurd bin û mesîrê miletê me bê em ê bi eqlekî vî şeklî nefikirin bi rastî. Yanî em ê teslîmkarî û têkbirin û têkçûnê vanakê nedeyne pêşiya xwe bi qasî ku yê me Armancekî me daye pêşiya xwe ji bo yekîrêziya xwe, ji bo parastina destkeftiyê xwe. Yê me wekî PYD em bi vê zihniyetê nêzîk dibin. Ji bo me esas di vê pêvajoya yekîtiyê de ev e. Ji bo wê meseletê şexsî û hizbî, meseletê berjewendiyên Kesayetî ev na bi tekîd wê ne li pêşiya me. Dest xweş em ê dîsa vegerin ba birêz Ebdulkerîm. Birêz Ebdulkerîm niha xet gerek baş bibe. Belê belê baş. Ah dengê te pir baş e. Mamoste fermo berdewam bike. Evca me got yanî serkeftina Kobanê encamê yekrîziya me bû, yekrîziya Kurda bû. Belê. Ji bo me vê qonaxa herî hestiyar û qonaxa ku sê çar navçeyê Kurdistana Rojava yan jî Rojavayê Kurdistan hatine dagirkirin û û xelkê me tûşî hemî karê û reftarê tiştê xirab dibe, malê wan tê wêrankirin, milk û malê wan musadere dibe. Gundê wan ji wan têne standin, darê wan têne birîn, rizqê wan têne qutkirin. Yanî her karekî xirab derbarey xelkê me de tê kirin bi destên van gropên tundrewên ku Tirk piştevaniya wan dike û kesên murteziq in û kesên xirab in. Yanî gerek e em nimûna Kobanê heger em berçav wegirin mefrûd e Ji berî ji berî Efrîn bê dagirkirin me bikariya tiştek wisa nav xwe de peyda bike xwezî yanî belgê Efrîn şêweyê Efrînê ne bi şiklî biya. Piştî Efrînê jî me gelek hewl dan. Û em yekrêzîkî hebê di nav Kurda de ji bo hinek navçeyê dî jî neyê dagirkirin rastî. Ew pirsa me mixabin cihê daxê cihê xwe de hat û û yekrêzî çênebû û Serê Kaniyê û Girê Spî careka dî hate dagirkirin bi piştevaniya dewleta Tirkî û ji layê murtezeqên kirêt û xirab û hemî tiştên xirab bi serê xelkê me de tînin. Ê tiştek ji bo me giring ew e ku zûtirîn wext em yanî îtîfaqekî nav xwe de çêbikin ji bo em bikirin rê li pêşiya vê dagirkerê bigirin rastî. Çi dijmin dijmin e yanî tu nikare çi hîve li ser dijmin deynê çi çira dijmin ho dike çira ho dike. Wextî em wekî Kurd em bi xwe bi kurdewarî em bêkûtir nekin û em nikarin Yek gotarêkî, yek rêzikî di nav xwe de peyda bikin, em ê çima gazindê ji dijminê xwe bikin yanî. Tu tiştekî divê em bizanin yanî dewleta Tirk wextê tê navçeyê Kurdistanê dagir dike pirsa xwe li ENKS'ê nake ka ez herim an ez naçim. Wextê ENKS'ê bêje wan neçin jî hema her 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 berçav jî wernagirin. Ev heqîqetekê yanî. Çimkî ew li gor berjewendiyê xwe tev digerin. Ew wisa tev digerin ka çawa xizmeta wan tê kirin, xizmeta hebûn û berjewendiyên wan tê kirin. Ê me jî gerek e em li berjewendiyê xwe vegerin, li gora berjewendiyê xwe pêngava bavêjin. Yanî Tirk dewleta heştemîn e dinyayê de bi hêza xwe ya leşkerî. Tirk dewleta duyemîn e di hevpeymana NATO de bi hêza xwe ya leşkerî. Yanî dinya dizane em bi hêza xwe, bi quweta xwe, bi tivenga xwe em nikarin beramberiya hêzeka Tirkî bikin, leşkerek wek leşkerê Tirkî bikin heger me sêwaneke nêvdewletî nebe. Ji bo me giring e em wekî Kurd sêwanekî nêvdewletî ji bo xwe peyda bikin, ji bo bibe hesane ji bo me, ji bo ne Tirk û ne ji xeyrê Tirkan nikaribe sînorê dewleteka dî derbas bike ji bo navçeyeke Kurdî bike bin bandora xwe de. Ev ji bo me giring bû. Heger me yekrêzî nav xwe de hebûya bawer ke me ev tiştê niha hat yanî navçe hatin dagirkirin ew navçe vê gavê mesîrê wan wê ne bi vî rengî bûya. Evca ev mesûliyeta PYD ye, mesûliyeta ENKS ye. Îro xewna hemî miletê Kurd e, xewna me hemiyan e ku yekrêzikê Kurdî çê bibe û xelk vegerê serê milk û malê xwe, çi ew ê ji Rojavayê Kurdistanê derkeftîn. Sebebê hindek beryar, ew beryara rastî zêde ne cihê xwe bû di wî wextî de, em jê ne razî bûn. Me gote PYD ev beryare zerarê digihîne xelkê me, divê yanî yek ji wan beryara leşkeriya neçar. Yanî heger yekrêziya Kurda hebûya leşkeriya neçar ne hewce bû, hema xelk û xwe xwe bexş bû. Yanî sibeyê heger yekrêziyê Kurdî çê bibe û tu bêjî xelkî ka kerem ke were wekî xwe bexş ez bawer im ne tenê emrê we sih salî, yê 50 sal û 60 salî jî wê dijmin vê tivengê û bergirî ji xaka Kurdistanê bikin. Yanî ev heqîqetekî tarîxî ye. Lê mesela teklayeniyê heger em nav lê bikin ew ê hiştiye heta ev em gihişte vê qonaxa hestiyar Mamoste Mamoste Doktor Kemîran Dado li Almanya pirsyarê xwe ji we heye. Pirsyara xwe ev e divê gelo Efrîn wê heya çi wextî dagîrkirî bê yek. Ê dudiyê dibê yanê ENKS'ê li gel Îtîlafa Sûrî hevalbend e û ENKS'ê jî dibînê ew tiştê ku çeteyên Îtîlafê li Efrînê dike li ber çava dibînin û xwe wekû neamê dikin yanî wekû tiştekî ki nabînin yanî serê xwe dikin axê vê ya jî kiriye. Dibêjê gelo dibê bavê min jî wê ji aliya wan ve hat yanî jiyana xwe ji dest da û dibê birakê min jî çendîn car digirin dibê heta çi wextî êkê va tişta berdewam bê enekesê çima alîkar nabe û çima xwe însîhab nake yanî xwe paş ve nakişîne ji îtîlafê. Belê keko wellahî mesletik heye dibêje xirakirin gelekî bi sanahî ye lê avakirin hingî wextekî dirêj pê divê. Yanî mesela Efrînê heger kengê me yekrîziyek cidî nav xwe de peyda kir. Kengê em wekî Kurdê Sûrî, Sûrî tevgeriyan, bê ku bandora kesekî, bê ku em xwe bikin qurbaniyê kesen dîtir, hingê wê Efrînê vegerê. Hingê Efrînê wê vegerê û hetmîkî tarîxî Efrînê bi her şêweyekî wê vegerê. Yanî ev mecal tê danîne. Ev jî girêdaye bi yekrêziya me. Wextî em wekî Kurd ê ku do qebîl bikin, wekî bira, bi hevbeşî, di warê siyasî de, warê îdarî de, di warê leşkerî de, di warê beryara şer û şer û aştiyê, hingê em xelkê piştevaniya me bikin, dewlet dinyayê piştevaniya me bikin, hingê Efrînê vegerê. Ev bi nisbetî Efrînê. Nisbetî îtîlafê rast em nav îtîlafê de ne lê em em beryara xwe de serbixwe ne. Yanî hemî tiştê nav îtîlafê de çêdibin an hemî tiştê îro li Rojava rû didin belkî pirs û şêrê bi îtîlafê jî nayê kirin. Yanî ev gropên tundrewê vê gavê kiryarê xirab dikin Ji awamirê xwe ji Tirka werdigirin. Awamirê xwe ne ji Îtîlafê. Menê Îtîlafê jî çi sulta ser wana nîne. Ev rastiyek e yanî. Lê bi şansê me muaraza bi siyasî, bi piştevaniya nêvdewletî me qerê wê kete Tirkî. Tirkî dewleta modîf e. Helbet wê tesîra wê li ser qirara Îtîlafê hebe. Lê ême wekî Kurd, wekî Kurd em tu cara razî nabin xelkê me Bê eskencedan, xelkê me bê revandin, xelkê me mal û milkê wê bê musaderekirin, me tu cara xwe ser bêdeng nekiriye. Û di hemî belavokê xwe de û hemî rageyandinê de em behs dikin yanî çendîn muqabileyê me li ser televîzyonê hene û diyar in. Me xwe bêdeng nekiriye ser vê meselê û em ne razî ne jî. Û nimûne ji berê çend heyvan me danûstandinê xwe li gel Îtîlafê rawestandin. Çi got divê Ma xwe bidine xuyakirin ev gropê tundrew yanî ev ne mesela Baş e mamoste, baş e mamoste em ê vegerin ba we ev dîsa. Mamoste Silêman hûn çi dibêjin derbarê yanî ev tiştê ku em bêjin li Efrîn ya va em bêjin netîceyê ne yekrêziyê bû û ev yanî îtîlaf mamoste dibê îtîlaf bêdesthilat e yanî rast ewna jî tê de ne ewna serbixwe ne yanî biryarê wan û îtîlaf bêdesthilat e hemû tiştek Tirkiyê dike. Gelo nirîna we çawa ye? Wê bîr meke ev ey ku pirsyar jî hatî kirin yek ji we ye jî yanî Efrîn heta çi wextê kêwankî bê? Zanê ez dixwazim hinekî bi zelalî ji bo yekîtiyê em bêjin. Memberekî bi rastî ez rêzekî mezin jê re digirim. Yanî meseletê yekîtiyê gelo dema ku Efrîn azad bû Mamoste Ebdulkerîm azad didît. Dema ku Efrîn bi kurdî perwerde dibû zimanê kurdî azad didît. Dema ku xort û keçê Kurda bi sala li Efrînê ava kirin, dema ku her kes di nav şer de bû, Efrîn ava dibû, wana kê çi nazirê lê dimêzand? Yan jî wextê ku Kobanê jî berî wê nake bi heman şêwa. Bira kes newê li vê dirê wetaniyata li ser vê menberê nebêje. Ez vekirî bêjim. Mubadereyekî ji bo yekîtiya Kurdî heye. Mubadere jî ji aliyê hêzekî mezin di nava Tehalfa Navdewletî li dijî DAIŞ'ê de ye. Hêzekî mezin bi dehhezaran xort û keç di nava xwe de digire, xwedî îradeyekî azad e. Ev yekrêziyekî dide pêş, projeyekî ji bo yekîtiya Kurda dide pêş. Gelo dîsa jî em niha tiştekî dî bibe, dîsa jî em ser fakêlîka em bigirîne yanî. Gerek di vê siyaseta bi vî şeklî ne rast e yanî. Ez dixwazim nerîna xwe bi zelalî bêjim. Yanî mubadere hat, mubadere zelal bû, cihê dilxweşiya hemû gelê me bû. Hemû helwestên û nerînên ku Kak Ebdulkerîm û hevalên wî nakê digotin vekirina navendê wa ye, rewşa girtiyê wa ye, kesên wayî ku winda ne, kesê wayî muxtataf in, nerîna wa nakê çawa ye, wekî dîtir kesayetê wayî di nav dadgehê Rojava de, menekirina wa ye, ev hene hemû helwestên pratîkî ji aliyê Rêveberiya Xweser û Desteya Navxweyî û Asayîşa Rojava û Qesedê û hemûyan komîte hatine çêkirin û bi fermî bi raya giştî re jî hatine parvekirin, em bi gelê xwe re zelal in. Welakin bi daxewa û mixabin yek ene kesê heta weke niha bê helwest e, heta weke niha li beramberî vê nake tu gavekî pratîkî neavêt. Berovajî wê yenî ene kesê rast e xwe cemidandibû di serdema şerê Serêkaniyê Wanakê de, êdî. Şandeyekî fermî çû Stenbol û eneke enekesê bi Tirkiyeyê jî re jî rûnişt û bi Amerîkiya re jî û bi Îtîlafê re jî û bi fermî ve gir hate nav Îtîlafê. Yenî tiştê ku niha Îtîlaf dikê biraderê Ebdulkerîm û hevalê wî nake bi fermî erê dikine yanî kuştin û talankirin û girtin û dagirkeriya li ser xaka me tê meşandin ê me em di vê de diyar in. Ji bo wê Heger Kak Ebdulkerîm vî zimanê xweş wilo vî şêweyî diaxivî ez jî tevlî dibim. Lê bi daxa û mixabin ene kesê di pratîka xwe de ne ev e. Wê demê tiştê ku ez difikirim çi ye ez dibînim yanî ew jî ku di nava ene kesê de parçe parçe hene. Yanî hemû kesên ku di nava ene kesê de ne ne wekî ku ene kesê di pratîka xwe de û ser devê serkirdeyê wê nake ku niha derdikeve pêş pratîka we nake. Heger ku ew nake li Tirkiyê ne. Heger ku piştgiriya projeya Îtîlafê dikin, heger ku di Komîta Destûrî de ne, heger ku hemû karê ku Tirkiye û Îtîlaf ji wan dixwaze encam didin, yekîtiya xwe çê nakin, wê demê ev parçe ne, qismek derve ye, qismek jî hene kesê di hundirû de heye jî ew mubadera pêk aniye. Yanî pir îcabî dibînê. Ji bo wê ê min ez dixwazim bi zelalî. Vê nabêjim. Ene kesê ye ku niha têkiliyê wê nake bi Tirkiyeyê re hene, her kes zanê biryara xwe ne niha tenê di vê mubaderê de, dema hevdîtinê û hewldanên me yê Îtîfaqê Hewlêr û Duhokê jî dîsa Dawûdoglû hat û mudaxele kir. Yanî ez di wê hêviyê de me ku hevalê ene kesê bi mudaxelekirina dijminê Kurda li ser xwe qebûl nekin. Pêwîst e Biryar û îradeya yekîtiyê were dayîn. Ji bo wê heger nizanim mamoste dengê min bihîst yan na. Yekîtiya bibûre mamoste. Yanî ez dixwazim dîsa li ser esasê va gotine. Yanî ez hez nakim ku ene kesê îstîfade ji mubaderê kiribe ku Tirkiye hinek îtîlaf hinek tenazulata yan hinek tişta bi dê wana kê. Yanî wilo niha di raya giştî ya Kurdî de derdikeve ku ev mubadere yanî ene kesê ji xwe re da bikaranîn. Ku hinek tişt ji Tirkiyê û hinek tişt ji ji Îtîlafê girtin. Ew jî meseletên madî û şexsî ne yanî xwezî ji bo wê doza Kurd bana. Ji bo wê ev ez ne di wê hêviyê de me ku ew bibe. Ême em çi dibêjin taybet wekî PYD ev mubadere mubadereyekî xurt e. Mubadereyekî xwedî îradeyekî azad e. Meselet ne navbera PYD û PDKS û NKS de ye. Meselet meseletekî Kurdî ye. Niha partiya Kurdî ez dixwazim bes vênakê bidime zelalkirin. Yanî ev yekîtî ev yekîtî ne teslîm bûne ji kesî. Yanî ne PYD teslîmî NKS dibe ne NKS teslîmî PYD dibe. Ne tenazulat in. Ev di biratiyê de nîn in. Ji bo wê pêwîst e ême bi vî çavî lê meyzênin. Em ê çawa karibin va destkeftiya biparêzin? Di wê rastiyê de ê ku Rojava dagir dike biraderê ENKS'ê li nav in. Gelek baş e, gelek baş e, gelek baş e. Mamoste te guhdar kir, birêz Silêman dibêje di ENKS'ê de du nirîn hene. Yanî bi gotina wî ENKS'ê li Hewlêrê xweş diaxife, li Tirkiyê hevpar e bi ew tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê derheqê gelê Kurd tê kirin. Gelê win çawa difikirin yanî? Hûn bersîv we çawa ye? Ji xwe rêz min heye bo mêvanê te û bo cenabê te jî. Spas. Bes rastî tiştekî seyr e yanî hindekî tezwîra tişta hema ji re xwe cuza fermo tiştekî bêjê ne wisa ye. Qonax jî ser me ferz dike divê hindek tişta heta rast jî bin mexrû de ji bo xizmeta yekrêziyê hindekî tu pişta xwe bidê. Em neçûne me pare ji Îtîlafê newergirtine, me jê nexwestine, me pare ji Tirkan jî nexwestiye. Em ne ew in, em di projeyekî nêvdewletî de ne. Xwe hevdîtina me li gel James Jeffrey destxweşî li me kir. Hebûna me di nav Îtîlafê de ku tiştekî baş e û giring e û muhim e. Hebûna me destûrê de û desteya gotûbêjan de di Cinêv de got em piştevaniya we dikin. Ji bo me em çûbûn wê dirê ji bo em tewdîhekî ji wana ji îtîlafê bikin yanî. Ev grûpên bi va kiryarê xirab dikin aya bi reya we ye hûn dizanîn pişta vê xwe jî dikin yan yan eger ne divê çareseriyek hebe û ser vî esasî bi komîteke muşterek tê pêkanîn yanî ji bo bi tehqîqa wan ew kesê ceraîma di heqê xelkê me de kirin divê ew kese Heq û hesabê xwe were kirin. Divê milk û malê wê xelkî lê bê vegerandin. Divê ev penabere vegerin ser milk û malê xwe. Û ser vê xalê jî berêz Îlham Ehmed evro pîrozbahiya vê vê pêngavê kir got tiştekî baş e û em em dixwazin ew berdewam bin di karê xwe de ji bo vê meselê heger bikare tiştekî bi dest bixin. Ev yek. Du. Mesela Efrînê yanî yekrêzî tune bû. PYD tenê li wê derê halê xwe her tiştî dikir. Wekî partiyekî bakurî kar dikir, ne wekî partiyekî Sûriyê. Bi rastî yanî çendîn car e me gote hevalê PYD, me gotin hevalê hemî kesên ku nêzîkî wan e, me ser ragihandinê got bi keko em kurdê kurdê Rojavayê Kurdistan in. Em ne kurdê Başûr in, ne kurdê Rojhilat in, ne em ne kurdê Bakur in. Em ji bo wekî kurdê Sûrî tevbigerin. Heger em wekî kurdê Bakur a Başûrî tevbigerin em ê hicetê bidin dest dest rejîma Iraqê jî tedaxulê bike, em ê hicetê bidin dest rejîma Tirkiyê jî ji xwe berên hicete, dixwaze hicetekî dest xwe bike û dagir bike. Tirkiye Tirkî ji bo çi hate Efrînê? Hate Efrînê çi ku bi hiceta PKK'ê hat. Yanî slogan û tiştê heyî wesa îha kir ji wan re ku eve eve PKK ye eve ne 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 Sûrî. Û eve hicet bû destê Tirkan de. Me dixwest em ew yekîtîkî nav me de hebe wekî Kurdê Sûriyê ser binemayê Tîfaqiya Duhokê ku Efrîn ji dest nê Mamosta bes pirsiyarek mamosta mamosta bes pirsiyarek di vir de. Niha gelo Kerkûk û nîvî Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê hat standin. Ew jî mesela pkk bû. Wa pirs e, pirs pirs e, ev pirs e. Ev pirs e. Eqlîmiyeke ku na na weye weye. Ev projeyeke eqlîmî ye dewletên dagirkerên Kurdistanê her çar dewlet li kî derê Pirsgirêka kurdî piçekî herê pêş bi her hicetekî bi her her bihaneyekî dixwazin tedaxulê bikin. Yanî Kerkûk tedaxula Îranê hate çû. Kurdistan bi tîfaqa her çar dewleta eva sed sal e hatî dabeşkirin û dewletê dinyayê jî li gora berjewendiyê xwe nêzîk dibin. Ev ev heqîqetekî ê me me çi gotî yanî me gotî em hekî wekî Kurdê Sûrî me îtîfaqek hebû Efrîn bi şeklê neçû îtîfaqa Duhokê qaîm be heger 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 xeterî çêbiya jî lê xelkê piştevaniya me bikiriya heger wê bitir me bikira pêşê em bisekinin. Ne ku em jê razî ne. Me me berê gotiye dagirkerin û dagirkirin û Efrînarê dagirkirin û hemî tiştê xirab. Mamosta em hatin dawiyê bernameyê me mixabin mixabin. Ji bo ji bo ji bo yekrêzî ez dixwazin ew bikim yani. Baş e yek nîv deqe ye nîv deqe nemayî. Dixwazim ji bo alaka sê bi taybet zelalî bêjim. Yanî ev birader wê dibêjin. Dibêjin yan hûn ê hinek tişta dina me yan jî em ê çine cem dijmina. Em ê dijminayê ne ser zikê we. Weke niha ku çine Tirk e. Yanî mixabin meselet pkk nîne û meselet PYD nîne. Meselet gelê Kurd e, meselet projeya demokratîk e. Pêwîst e ev biraderê me vê nakê baş zanibin. Ji bo wê yanî destkeftiyên heyî, statûya heyî ew e rastiya Kurd a temsîl dike. Em bihêvîne, em bîne me mamoste, em bihêvîne mamoste Ebdulkerîm jî dawiyê got yanî wî jî got dawiyê got mesela proja dijmina ye ê Ji bo dijî gelê Kurd e wî jî dawiyê vegerî wiha tişta got û te jî niha wiha got ez bihêvî me hûn berhev werin yekrêzî yekrêzî em wekû gelî Kurdistan Radyo gelî Kurdistan em yekrêziya gelê Kurd Rojava dixwazin em bihêvî ne hûn her du carek din hîn nermtir bin û hîn jî ber bi projeyê biçin silav û rêz ji we re Hozan Efrînî di Radyoyê gelê Kurdistan de spas ji bo her du mamosta mamoste Silêman Ereb li Silêmanî her wiha mamoste Ebdulkerîm li Hewlêrê. Her du mîvan em spasiya we dikin.